Dilşêr bêwar nivîsî, ez ê yekî bidoşim. Hefteyeke şilî bênavber dibare. Şantiya ku 500 karker lê dimînin bûye derya heriyê. Em di navbera xwaringeh, odeya televizyonê û odeyên razanê de dîl mane. Acizî li qirikê ye. Lê şûr simbêla min nabire. Ji xwe re çîrokên Bukowskiyê kîrrep dixwînim. Bi fîkîniya telefonê re çavê min bi navê ket. Kêfa min bû du qat. Keremke belqitiyo. Te çer kir. Tu çer dikî. Ez wer dikim. Qaşo çend roye li xwendinê sor bûme. Ha belî bû, ha belî bû. Te çima ji medya sosyal moz kiriye. Law mêro moz neke, wê heşê Meryem bişeliqe. Mêro tu dîsa kîjan qul û quncikê tev didî? Tevdana çi vê germê em ji mêraniyê xistine? Law me hê ji heft kirasan kirasek neqetandiye. Tu nizanî ez ne ezebim ne bimêrim. Ox niha te tûtûn jî pêçaye. Şakir û tûtûn heyatin. Ka te dosya xwe çer kir. Temam e. Di sanduqa dijital da ramediya ye. Te nav çi danî? Ez ê yekî bidoşim.